Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bînerê kanalê Badînan û Radyoya Badînan. Dîsan bo bînerê bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziyavê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê li ser govarekê axivîn ku yekem govara serbixwe ya êzidiyan e. Di vê govarê de şik ku çendîn babetên giring ku girêdayî bi êziyatî ve ji aliyê ayînî ve dîsan jî ji aliyê civakî û hunerî ji ve têne diyarkirin. Dîsan ev govara ku ji layê Xwedê jê razî mamosta Rêsan Hesen li sala 2010ê yekem govar hatibû diyarkirin. Lê piştî wexerkirina mamosta Rêsan Hesen kurê wî mamosta Kovan dest bi karê wî kiriye û dîsan jî careke dî bêjîn xûn daye wê govarê ya ku bête dinyayê be. Bo vî babetî şik me mêvandariya zor berêz mamosta Kovan Xankî sernivîserê govara El Mehfel ku mêvanê vê xelekê ye. Mamosta tu bi xêr hatî bo bernameyê Suna Miraza. Gelek spas dest we xweş. Mamosta heka em şûyê pirsiyarê pê bikeyin mehfel çi ye? Mehfel ji aliyê zarav û têgeh ve wekû ji aliyê terminolojiyê ve anku civat yan jî dîwan yan jî meclis yan jî celse navê hosa tê te. Ev mehfel di nava gelek mileta de bi kar hatiye her bi heman wate di nava Êzidiya de jî li serdemê Şîxadî teqrîben bijin li dewrûberê sala 1100ê heta 1162ê hosa mehfelek li perestgeha pîroza Lalişa bû Şîxadî serperiştiya wê dikir. Bêjin taybetî jî nêzîkî dergehê qapiyê bû. Di wê mehfelê de Şîxadî serweriya wê dikir. Ew ew mehfela, ew civata, ew celse 40 derwêş xwe vedigirt, Şîxadî serweriya wê dikir. 40 derwêş bûn, xas bûn, babçak bûn, qelender bûn ên wî serdemî. Ewan gengeşe li ser babetên dînî dikir, babetên edebî, qewl û beyta, dua, diroza, mishabeta, heta hed û seda û biryardanê li ser hindek babetên êzidiyatiyê. Vêca wekû wextê me hezê li derêxistina govara mehfel kirî, bavê min ev nav baş dît bo govara me. Bileka bijîn rehmetê bavê te bijîn çend ji me re dest pê kirin berî wexera dawiyê biketin? Bi xwe hizra deranîna wê jî bi rastî heger em berî biçine jimara jî her hizra wî bûye. Bi taybetî jî li destpêkên sala 2010ê ew bû yanî wî wisa hizir kir govareke Êzidiya ya serbixwe derînitin. Ne girêdayî çi aliyên ramyarî bitin û piştevaniya wê darayî û bijin ya madî ji wê bi xwe bi xwe bitin. Çiku bi rastî heta no govarên serbixwe di nav Êzidiya de nebûne. Ew bû li nehî şeş 2010ê bi fermî ma daxwazname nivîsî û pêşkêşî Sendîka Rojnamanivîsên Kurdistanê kir li Hewlêrê û bi xweşbextane piştîngê bi rojekê jî razemendî hate dan anku li dehî şeş 2010ê molet bi fermî bi govara mehfel hate dan ku wekû govareke êzdînasiyê rewşenbîrî giştî xizmeta êzdiyatiyê bikitin û derkevitin. Wextê derketî jî bi rastî ew jimara êkê me dest pê kir, ma jimara sifir dest pê nekir. Li wî demî bavê min î sax bû. Her hizra deranîne wî jî ji alî wî ve hate hate terhkirin û bi rastî jî wextê ewî ev hizre kirî deranîna govareke mehfel bi vî navî wisa serbexwe ewî diviya govareke malbatî bit. Bi rastî Çunku me li Başûrê Kurdistanê tiştekî hosa ez pê nahesim me hebetin. Bes em bijin li Êketiya Sovyeta berê tiştê hosa hebûye ji aliyê binemala bijim Celîliya ve yan jî heta ji binemala Bedirxaniya ve li Sûriya û Libnanê tiştê hosa hebû. Bes di nava Êzdiya de her tiştekî hosa nebûye li Başûr. Lewma jî ewî hizir kir bi govareke malbatî derîxet û me deranî jî bi rastî jimara êkê me wisa deranî. Xwedanê îmtiyazê bavên bû ez sernivîser bûm. Wa mamosta Hecî Mexso cêgirê sernivîser bû. Bi vî awayî derket. Bes piştî hingî her li pê pêşniyara min jimara duwê ve êdî me bi ya vê berfireh kir. Yanî di saxiya wî de heta. Berfirehkirinê çi bûn? Egerê berfirehkirinayê çi bûn? Yanî weş malbatî bêjin we bitir ew kir. Me viya rastî jî kadirekî bijin wekû malbat me xwendevan wê heyî me rewşenbîr wê hen. Bes me viya bitir yanî ewan kesanên akademî Ê bêjin bitir macalê akademî de warê yanî biyavê zankoyê de kar dikin û û taybetmendiyên yanî bijin yên hûr yên deqîq. Em bînin nava govarê de. Yanî nava wextê bavê min î sax heta teqrîben neh jimara me jê deranî. Neh jimara ew ser destê bijî rehmetê bavê te hatibûne derpê. Ew xwedanê îmtiyazê bû û me. Hizir şiyayî bû her. Hizir yayî bû li 2010 belê. Belê piştî 2010 piştî wegerkirinayî aya ew govara bijîn mehfil sekinî yan jî hindek asteng keftin pêşê we dihata we dest pê kira be çawa bû? Wexera wî ya hevdem bû digel hatina DAIŞ bo devera Şingalê û nava Êzidiya û ew cînosayda bi serê Êzidiya hatî. Vêca mehfel jî yek ji wan bû wan govara bû wek govarên bijên hemû yên Herêma Kurdistanê sekinîn. Ya bi rastî yanî barûdoxekî taybet çêbû em hemû dizanine. Mehfel jî yek ji wan govara bû li wî serdemî sekinî. Lê piştî hingê jî em bêjin piştî sê çar salek borîn barûdoxê ê deverê ê Herêma Kurdistanê biçekê baştir bû. Me bi fer dît careke dî dest pê bikin. Lê ew destpêkirina gaveke pêş pêşvetir avît wextê ku komeke kesanên akademî Bo derfetek çê bitin yani hûn lê kom bine tiştekî ciwantir pêş pêş. Dîsa jî ma me kombûne kir û me ew kesanên akademî anî bi rastî yani hindî derêxistina govarekê ya derêxistina kitêbekê ya weşandina rojnameyekê ya pêtiviya kesanên akademî tê de kar bikin da ku ast bin. Belê Seyda ka me behsa stafê bêjin govara mehfil bikey ji destpêkê wek te diyar kirin ku ya hizira malbatî bû. Piştî hingî piştî wexirkirina mamosta Rêsan we hizirek hedî hebû. Ew mamosta bêjin ew ê bêjin hatine tê de çi kî bûn? Stafê ewilî wek me gotî malbatî û piştî hingê me viya em yanî gaveke mezin pêş ve bavêjin ew bû me pênc şeş mamosteyê zankoyê anîne di nav staf de. Ew jî pisporiyên hûr bûn yanî wird bûn deqîq bûn. Rastî jî yanî derêxistina karekî wisa yanî mirov hewce û pêtivî bi kesanên akademî dibita. Xudanê îmtiyazê Rêsan Hesen Cindî bû, hizra deranîna wî bû. Ez sernivîserê bûm û pişka kurdî û pişka erebî û zimanê îngilîzî pêk tê de. Pişka kurdî jî pîtên aramî û pîtê latînî. û zimanê erebî û zimanê îngilîzî jî. Bi rastî jî yanî hewce ye, xelkê me hewce li vêrê dewrûberê me em tişta kurdî binivîsin û dîsa jî bijin pitiriya kurda yanî pîtên latînî dixwendina ew jî gelek muhim e tiştê me bibine latînî jî û piştî hingî jî me nêzîkî 20 welata hen ereb in yanî niho tişt bijin gelek sehel ketiye bikevte ser înternetê her kesekî dikarte bixwînit. Heta niho tiştê me bi kurdî bi erebî derdikevte kêm jî tişt heye bi îngilîzî me bi fer dît. Qonaxa eva me piştî hatina DAIŞ wan me zimanê îngilîzî zêde kir ew gaveke geleke giring e. Îdî xelkekî evê xerîb jî têzidiya bigihîjin. Rast e bijin Elmanya, Brîtanya, Rûsya, Fransiya hatine nava Êzidiyaya û tişt li ser Êzidiya nivîsîne. Bes bijin behra bitir ew bûne. Tiştek nebû ew bixwînin yanî serê Êzidiya tiştekî. Rojhilatnas bûne û hindek ji wan rojhilatnasa berjewendiyê xwe yê taybet hebûne çi yên meselên yên tebşîrî û tiştê hosa. Îdî ew wexta hatiye Êzidî bi xwe bi xwe dengê xwe bi rengekî akademî, hezên xwe, dengê xwe, pêtiviyên xwe û her wisa jî keltûrê xwe, rê û rismê xwe, îd û erefatê xwe, tiştê xwe hemû dîroka xwe bi rengekî akademî ciwan bi îngilîzî ji çarçoveyê herêmekê an welatekî derbasî dinyayê bikitin. Yanî mamoste diyar bi giringiya zimanî gelek e taybet şik heka te bêjî namek yan rîsalekê bigihînî. Ekîd e yanî ziman wextê me bi kurdî dinivîsî kurda bi tenê dikarî bixwînin. Wextê me kire erebî dewletê ereba jî dikarine bixwînin û îngilîzî jî êdî dinya hemû dikarte bixwînin. Û bi rastî jî yanî da ku me heqê wan jî hinda nekin ê ku di van biyava de kar dikin li destekê pişka kurdî Elî Coqî ya, Marwan Şêx Hesen e û Elyas Xetarî ye. Pişka erebî jî Hecî Maxso e, Erşed Hemed e û Misto Dinanî ye û pişka îngilîzî jî Pêşkeftî Tariq e. Stafê me ji neh kesa pêk hatiye. Şeşî ji wan xwedan bawernameyên bilind in yanî masterê û serre ne. Yên dî jî hemû bakalorîos in û pisporiyên hûr. Belê mamosta ka me behsekî babet ku di vê mehfelê de têne diyarkirin çî babet in? Mehfel wekû me derê xistî me xwest govareke rewşenbîrî bit, werzane bit. Hemû tiştekî Êzidiya û yê deverê bi xwe ve bigirtin ji bilî babetên ramyarî bi rastî eva pênaseya wê bû û heta no jî eva 14 jimare me jê derê xistin me karî pênaseya wê biparêzin. Heta niho jî yanî hemû babet çi ji aliyê dînî ve bit, civakî ve bit, rewşenbîrî bit, edebî bit, dîrokî bit, coğrafî bit, felsefî bit hemû babet tenê ramyarî ne bidim rastî û heta niho jî ma 14 jimare jê derê xistina û jimara 15 jî di bin çapê de demekî nêzik de ê derkefta. Ma ev biyava Derbas nekirine ma li ser vê hêlê em rêve çûne. Belê Seyda Koban, diyar e her karekî ho bête kirin bo re bêjin budceke taybet ê divêtin yan jî vê hindek kes harîkariya wan bikin heta ew bêjin ew govarê tosa bêne diyarkirin. Govara Mihfel kî harîkariya we dikatin bêjin destê harîkariyê aliyekî ve tê yan jî hûn ji nixwe yanî Her wextê me wextê me hezrê li deranîna wê kirî, me hezrê li piştevaniya wê jî kir. Me me bi fer dît ku em xwe bi xwe piştevaniya wê bikin ji aliyê dareyî ve û em mezaxtî wê bidin û jimare yekî ji wextê me gotî govareke malbatî bû her me bi xwe mezaxtî wê da. Lê piştî me stafê berfireh kirî yanî êdî ji aliyê min bijin dareyî ve jî biçekê barê me sivik bû. Ew stafê bûne nêzîkî neh kesa. Ew heta niho piştevaniya dareyî ew dimezixne. Wextê em bijîn govareke serbixwe vêt em xwe bi xwe bijîn û heta niho jî yanî me kariya 15 hejmara teqrîben jê derînin piştevaniya me. Lê dîsa jî du hejmar ji aliyê Xêrî Bozanî ve rêveberê Rêveberiya Giştiya Karûbarê Êzidiya li Hewlêrê û hejmarek jî ji aliyê berêz Şêx Xêrî Elî Kopo ve hatiye. Ewan Wekû harîkarî li Koma Gegencên Êzdiyê Akademî wekû harîkariya vî projeyê hate kirin. Em destê kesî nagirine yanî xêrxwazên Êzidiyan ku em bêjin piştevaniyê li biyavê rewşenbîrî Êzdiya bikin. Wa lê em piştevanî jik ew rîsala we ez bêjim naguhoretin. Heta ew rîsala hûn pê serkar. Hegî harî ma bikin em supasiya wan dikin. Harî ma nekin jî em xwe bi xwe em Em ê em govara xwe berdewamî pê dine û ne tenê govar jî yanî em kitêbê xwe jî em derîn ne yanî ev ev stafê govarê de kar dikin gelek kitêba jî diweşîne em xwe kitêbê xwe jî çap dikin yanî heta em bibine weşan weşanegê an çapxanegê salekê sirayê de bimînetin ma xwe ew şiyan hene heta no em berhemê xwe biweşînin. Belê mamosta bijîn heta çi radeyî bi taleba dikarin îstîfadeyê ji govara mehfel bikin bo behsekî bo her pêzanîneke ser êziya. Ev xwe çi nabite mirov methê govara xwe bikitin. Bes niho bijin meydana rewşenbîriya deverê de bi taybetiya êzidiya govara mehfel niho bijin yet sahê de ye. Heger tiştekî de hebe jî yanî di wextê xwe de dernakefta yan jî berib westiyanê çûne ev govar û rojnamê din ên Êzidiya. Bes heta niho mehfel di gorapanê de maye û tiştê here giring ji rojname û govara re demê xwe de derkevitin, demê xwe derbas neket. Wextê me got govareke werzane ye, em werzane derîne, em nehêlne bita salek û du sal. Eva tiştekî gelekî giring e ji govara wan re. Vêca eva heta no 15 jimar jê der jê derketine ez van 15 jimara nêzîkî 300 vekolînî li ser Êzdiya hatiye belavkirin. Ev jî ne tiştekî kêm e. 300 gotar vekolînî bi rengekî zanistî dûr ji xeyala û çîrok û çîvanoka bêne nivîsîn. Yanî tiştekî gelekî baş e û û piştevaniya ya xwexweyî. Vîca wextê 300 vekolîn di biyavekî ji aliyê kesanên akademî ve bêne nivîsîn. Ji bilî stafê govar yanî ew ew kesanê di govarê de nivîsî pitiriya wan diktorên macistêr hene û ji hemû deverên yên Kurdistanê ne yên cîhanê ne. Ji ber vêkê jî heta niho bi we jêderekî bêjin yên rêza pêşî ye ji bo çavkaniyên dîroka Êzidiya, coğrafya Êzidiya. Wa dîsan jî ma rêz em rêzê li hemû bîr û bawera digirine. Her kî ji me re binivîsitin ji me re biya yanî bijin asta wî ya zanistî ji me re muhim e. Ser çi partiyê ve bit û çi netewî bit û çi milet bit, reş bit, spî bit ji govarê re ne giring e. Giring e babetî çend xizmeta babetên mirovayetî, keltûrî, civakî, dîrokî van biyavê xwe saz kete. Ji ber hindî jî niho bi we çavkaniyeke Ne tenê bijin qutabiyên yên zankoyê belku. Yên macistêrê û doktorayê jî mafayî jê werdigirina. Belê mamosta bijîn me di govara Mehfil de hindek nivîskar heyne yanî ne êzdî. Yani destê alîkariyê nav kod Belê gelek ji wan gelek ji wan ne êzidî ne û wek me pêşî de jî got li ba me diyanet alî wî ramiyarî ê civakî ji me re ne giring e. Gelek ji wan nivîserê ji me re dinivîsin navdar in, gelek navdar in. Li ser asta bijin rewşenbîriya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê li ser astê cîhanê. Me navê te em navê wan bijin kesekî li govarê bizevritinê wan nava bîne te. Hemû yanî kesanên astê wan di biyavê nivîsînê û rojnamevaniya Kurdî de yan jî heta di biyavê êzdî de nivîserên pêşeng in. Ev jî yanî bi rastî cihê serferazî ye ji me re. Belê, ev jî bi rastî jî govareke ho yanî her wek te gotî her nivîskarên her çar parçeyê Kurdistanê be yan jî ji derveyê welatî şik yanî destê harîkariyê bigihîn te bo nivîsandinê tiştekî baş e ew şik. Mamosta bêjîn tu heta çendî razî ji vî karî yanî aya tu mihatê te hinde bûn yan jî hûn dê pêş bitir pêşêxin evê govarê? Wextê me dest bi derêxistina govara mehfel kirî Me wekû xwedanê îmtiyazê bavê min Rêsan Hesen ewî hizreke dijî hebû. Ji bilî ku govara Mehfel wekû govareke zanistî ewî mihawlet kir hêdî hêdî roj bo rojê biya vê akademî zêdetir bigire. Kesê akademî binivîsin, stafê bitir akademî bit. Dîsan jî diviya bibite dezgeh. Dezgehê Mehfel yê çap û weşanê. Bi rastî jî heta niho Bi sedan kitêb, rojnama, govara, babet li ser êzdiya hatine nivîsîne bi zimanê îngilîzî, bi zimanê fransî, bi zimanê rûsî heta di nava arşîfê yê farisa de yê osmaniya de em tiştekî jê nizanine. Û dîsan jî ma hat yanî xastin ji bêjin ji serhildanî wir ve salên notoyekî wir ve Bi sedan kitêbê me jî derketine bi zimanê kurdî û erebî li ser êzidiyatî ku ji aliyê wan bi xwe ve bêne nivîsîn. Çunku berî ji aliyê wan ve nehatine nivîsîn, tiştên ne rast dihatine nivîsîn. Vêca wextê bavê min hizir kirî dezgehê mehfil bête çêkirin, ewî hizir kir ew kitêb yanî kesanên akadî bibîne dezgehê mehfil de ew hemû çavkanî yên îngilîzî, rûsî, elmanî, Ispanî, ev tiştê wisa bi zimanê cuda cuda farisî, osmanî li serê ziyadî nivîsîn, hemû bêne wergeran bo zimanê kurdî yanî erebî ku yanî xelkê me başî tê bigeytin ka berî niho çi li ser êzdî hatiye nivîsîna li sedê hevdê û hejdê û nozdê wan ji aliyê Laird û û John Singest û vanê wisa ve. Wa dîsa jî ev ev tiştê ev ê heta niho yanî nivîserên ji derve yên zimanê cuda cuda, keltûrên cuda cuda Hêşta jî jêderê wan jêderên kevn in. Ma bi sedan nivîsîn govarên yanî kitêbên ciwanê akademî, zanistî, vekolînên ên akademî hatine nivîsîne ew jî hemû bêne wergeran bo zimanê fransî, zimanê rûsî, zimanê îngilîzî. Eva yanî bi rastî hizra ya xudan îmtiyazê eva bû ku karekî wisa gelekî mezin bête kirin. û ew biryar bû ku ew dezgehê wisa bête vekirin, govara mehfel her wek xwe bimînit û heger rojnamek bête derxistin wî wextî rojname bû no biyavê enternetê mehfel. Belê mamoste diyar e ku dê me behs kiriba ku bêjin niho serdemê enternetê ye, serdemê sosyal medyayê ye yanî niho para bitir xelkê me li ser van kar diketin yanî Weko govara Mehfel malperekî taybet heye ku tê de yan jî peyşek tiştek heye ku xelkê me bitir bibînitin? Bi rastî havîtina Mehfela li ser înternetê tiştekî sehel e bi rastî no gelek sehel bûye. Bes hêj yanî her çende me heta jimara 89 jî me danîne ser înternetê. Bes me wek destekê yanî pêt yanî me hosa dît ku em Govara xwe erzantir nekin. Kesekî hewce bibitin em yanî kesin ji bo vekolînên akademî behra bitir masterê, doktorayê yan jî her vekolîneke de hebitin yanî bi rengekî bêjin zanistî mifayê jê wergirtin em taybet ewan hejmara jê re dişînine lê em ê hizir li hin dikine ku bi rengekî baştir mehfel dîne ser înternetê. Bes bi rastî me wek me viye bitir senga wê bête parastin. Yanî em êkî hewce bit em dikarine hard hard copy jî jê re bişînin û me şandine jî. Yanî no gelek hijmar me şandine Almanyayê, Rûsyayê, Ermînyayê, Georgiya, Sûriyeyê û berdewamî jî diçine. Bes wekû biyavê înternetê her çende no serdemê înternetê bes me navêt govara xwe hind erzan bikin. Bi sehelî bikevte ber destê her kesekê. Belê mamosta demê meş neme heke peyva te dema yê tiştek hebe te bo me bêjî. Dest xweşî li we dikene û înşela em ê di berdewam bine li ser derêxistina mehfel di biyavê wê û rêya wê ya destnîşankirinî govareke rewşenbîrî taybet e bi êzdînasiyê ve dîsa jî em girîngiyê bi hemû babetên keltûrî dine heta ne êzdiya jî bin bes xizmeta civak biket xizmeta dîrok û cografiya deverê biketin و me yanî em ê hewl dine jî bitir kesanên akademî li xwe kom bikin û hêdî hêdî pêngava berev dezgehê mehfel û xewna ya xudanê îmtiyazê ya serekî ve biavjin ku ew jî dezgehê mehfel bête vekirin, berhemê êzidiya bibine zimanê îngilîzî û zimanên cîhanî û zimanê cîhanî jî ew tiştê li ser êzidiya hatî nivîsîn bêne wergêran û dîsa jî Belkî jî ma heger ma ma bi xwe re dît em bişine di nava arşîfên yên welatên bijin Îranê û dewleta Osmanî de ew serdemekî de gelek tişt li ser Êzdiyan nivîsîne em wan jî wergerin. Dest xweş bo te mamosta Koban Xankî sernivîserê govara El Mehfel û navê stafê bêjin Stûna Mirazê jî daxwazê serkeftinê bo dikin û înşallah berdewam bin bizava roşenbîrî de ya Êziyatiyê de. Serkeftî bin hûn jî. Dest xweş. Belê bînerê hêja li hêrka me tê dimaye vê xelekê ji bernamê Stûna Miraze hata xelekeke dî û mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin.